Bi navê Xwedê mazin û dirovan, rêz û silav hevalan, hîn çawan in hîn baş in. Ev em wîn geşînek bi bernamekî nî bernamê civak. Em dê bernamê xwe dest pê kin gotinekê. Fermo guhdar bin. Silav û rêz mamoste Yûnis. Peyama min bo bernamê civak. Ez Bişra Koçer im. Em xêzanekin pênc dihên ji heft kesa bo bi min emrê Xwedê kirî. Dayika min elhemdulillah sax e. Me sê kesa şûl dikir di malê de elhemdulillah halê me yê baş bû. Em ne zengîn bûn bes tenê yanî rojane pareyek bo me dihat yanî me bi xwe şûl dikir. Ez wek kiçek min li kargehekê şûl dikir. Min birayekê min li ber çêxaneyekê şûl dikir. Firnekê amil bû ew jî. Eve nêzîkê ewê çê xwenişkê eve nêzîkê heyvekê ew yê rûniştiye li malê anku bê şûle. Ev li ber firnê eve jî ew jî 15 rojeke li malê. Ez bi xwe jî eve teqrîben 18 rojeke ez li malê ya betal anku ew roj em neçûne. Wek meaşekê hikûmî nebit ku heyvane ku bi me bihêt ku tu li malê rûniştî jî bê her bi me bihêt me ew nîne. Û gelek kes di nav me meyne baş em dê çike. Ev kewda nexweş bi ser me de hatîn kake li bo zengînî ne xem e bes wek bo me ew di kêm deramed me gelek xem e. Çike rojane me me pare nîne em ê hizira roja dî dikin em dê çike. Ew roja ez neçime kargehê wê rojê hesab nîne anku min pare nîne. Ez vê heyva çûyî, ez vê heyvê de teqrîben ez bes çend rojeke wiçim. Yanî ez meaş wergirim dê bes bo çend rojeke wergirim neyê heyvê. Em dê çi jîn? Ez hêvîdar im ji her kesekê ku pê çêbûy harîkariya feqîrî û hejara bike. Êşeke di nav me de hatî ez hêvî dikem ji Xwedê, ez hêvî dikem ji Xwedê bi zîtirîn wext Vê êşê nav me de bibe. Çikî evê êşê gelek gelek tesîr li me kir. Gelek li gelek kesa kir. Kesek ez her kesa diniyazim ez hez nakim yanî navê di wan bînim. Yanî yê di hin kes hene neşên xwarinekê bi xwe çêkin çimkî di îcara ve çimkî kirêdar in çimkî newêrin mesrefekê bikin heke xwe porek hebin jî bi îcara xwe re dikin rojane di wan nînin. Pore nînin. Çimke neşûle ne emele di malê de. Erê boşe mam di çawa jî. Peyama min bo bername çi be? Ez peyama xwe digehîn me heve. Ez hêvî dorim. Ne bo me tune, bo her kesekî hebit. Destê horîkoriyê dirêj ken, horîkoriya hejora biken û feqîra wê kêm demilemend. Em hêvî dikin. Û spas bo mamoste Yûnisî. Destxweşî li hewe û karê hewe timî serkefti bin înşallah. Pêdivî naket, ev erkê me ye. Hêviya me ew e jî ku xelkekê guhdariya vê vê peyamê û ger me peyam çend peyamê dî deyne şolî guhdariya me bikin ku bizanin xelkek yê pêdivî ye ku harîkariya xelkekê kin ji ber vê nexweşiya barbelav bi navê korona yan kofîd 19. Hêviya min ew e xelkek harîkariyê biket. Em dinûke anê guhdariya gotineka dî jî kin Ku guhdarî em dikin wek ku Ebdulezîz Muhsin Barzanî ê çalakvan bi warê medenî de em dê guhdariya gotina wî jî kin û fermo guhdariya gotina wî jî bikin. Xwedê mezin û dilovan, ez wek ku Ebdulezîz Muhsin çalakvanekî medenî daxwazê li hemî xudan xêr û sermayedarên Kurdistanê dikem ku ev rûke roja xêra ye, roja merda ye, her kesekê parê xwe helgirtî ku dê sefera hecê ket yan umrê ket, yan dê sefereka siyahê û derveyê welatê ket, ev rûke ew roj e ku wa paral xelkê hejar û kêm deramet bête mezaxtin, çunke welatê me yê di kawdanekê sext û dijwar de jî bi wê xelkê mihtacê erzaqî, xwarinê, vexwarinê, dermana, şîrên zaroka, hefazên zaroka, evên ji netîceyê vayrosa korona û Qedexeya hatinûçûnê hemî mayne di malê xwe de bê kar û kesabet bûyne, geleka girîng e sermadar û xwedan mal û milkê ew ê Xwedê Rebbil Alemîn keremit gel kirî, ev rûke mal û milkê xwe bîne ji derve harîkariya xelkê hejar û feqîr û kêmderamet bikin, çiku bo hemiya pêk ve hecekê ez şên bêjim hêşta mestir dê te nivêsîn umreyekê hêşta mestir dê bo wan xêr hête nivêsîn lewra Navê xwe bînin û bêjine ya Allah, parêt xwe bînine ji derve û harîkariya xelkê feqîr û hejar û kêmderamet bikin. Sinûrê hemî Kurdistanê nexwestime parêzgeha Dihokê, çimku xelk gelekî mihtace çênabît. Ji netîceyê qedexekirinê emî ne di mal de lê di mal de xelk birsa de hejar û hêjta hejartir lê bêt. Gelî sermayedara, gelî merda. Gelî xudan milk û emlaka, gelî xudan para, parit xwe bîne ji derve, xêrê digel feqîr û hejara biken. Remezan ya nêzîk e, tu şê evrûke zikata xwe bidey. Evrûke li hemî wextekî bo te bi xêrtir e, ji ber hindê da ku bi şeyî miletê xwe ji vê kawdanê rizgar bikey. Çunkî em hemî pêk ve tûşî karesatê gelekê mezin bûyn. Me hemiya pêk ve karesat derbas kirin, em hemî pêk ve zivirîne ve. Evrûke ji me hemiya pêk ve tête xwestin her yekî ji me bi hecmê xwe, hindî xwe, harîkariya xelkê hejar û belengaz û feqîr û kêmderamet biket. Di lîvya xêr û xêrewatê to hemiya bîn, Xwedê piştevanê me hemiya bî. Çunke ji rûyê dînî ve, ji rûyê ayînî ve, ji rûyê civakî ve, ji rûyê ilmî ve, ji rûyê zanistî ve, ji hemî rûyekî ve evrûke Bangewazî bo hemî sermayedara û roja xêr û xêrawata ye. Xwedê yar û yawerê we hemiya bîtin, Xwedê digel we hemiya bîtin, bêjine ya Allah û destê keremê dirêj. Destxweşiyê li mamoste Ebdulezîzî dikim, ekîd bê gumat Xwedê harîkarê me hemiya bît, Xwedê harîkarê kesê dewlemend kin ku dilê wana nerm bikin, harîkariya kesanên pêdivî bikin, çimkî nûke civakê me de yê kurdî de gelek kes pêdivî ne. Çi wek wekû meselen kesê taybet ê tecar çêt kirêkar. Çunku renge nûke gelek kes anê wekû kirêkar bûn wekû êk çê parê rojane înat kirêkarî bû lê xwaringehekê lê ber pazîxanekê lê ber nivîsîngehekê hev parê rojane dat hat. Ew dihatiye wekî bey nûke me guhê xwe daye Bişrayê. Bişrayê digot meselen rojane heke neçûba me karî di wê rojê de meselen me çi dihat nebû yan jî me çi pare nebû. Gelek kesê dî vî rengî tên çê kargehekê karê dikir çê cihetekê dî kar kir her cihetekê hebit wekû kirêkar rojane karê xwe dikir. Vêca ji ber hindê nûke jî ew çende ya rawestiyayî ku gelek cihêt berdewam jî kirêkarê xwe rawestandîn. Yanî nimûnekî nûke berî nûke me behsa pazîxanê kir. Heke pazîxanê berî nûke sê mirov şolê dikirin nûke renge Du mirov tê de kar dikin. Em dirabin ke guhdariya gotineka dî ke. Elo selam aleykum ez Hela me ez dayka Îtîma me ez ê dengê xwe bi we rêkim bo qenatê civa ez dê rêkim min ne kede û ne min rasibeke ne min tiştek nîne Allah wekîlê we min çar îtîmit heyn ez ê şûlê xelkê dikim vî gavê şûlê min jî sekîniye. Xwedê û pêxemberan ne min muad e, ne min pare ye, ne min tiştek e. Min divêt ez dengê xwe bi we rêkim min harî min bikin. Min çi ji we nebe bes harî min bikin ez dek îtîm im Allah wekîlê we werin sehkin halê min. Ê jê bitin rehmet dey babî wî jê neyê jî rehmet dey babî wî. Bes min divêt harî min bikin min çi ji we nebitin. Weselam û rehmetullahî we berekatû. Aleykum selam û rehmetullah. Gelek dayik êtîm ê gelek êtîm xwe di nav civakê me de hene. Ji ber hindê pêdiviya wan a tenê ew e ku her yekê ji me layê xwe ve harîkariyekê bike. Her yekê ji me biçiktirîn heke harîkarî pê çêbit harîkariya van kesa bikin. Çi min harîkariyeka biçik çêbit Bila sarîkarî bikim. Heke te harîkariyeka mezin pê çi dibit, tu ya mezin bike, te ya biçik jî pê çi bit ya biçik bike. Çimkî çira bi berhemê harîkariyê ber. Em dê nûke guhdariya gotineka dî kin. Bes hevalan hege dengê def defweyê dirist bit, ez hez kim hîn jimare duwekê bo min didin çimkû em nikim rengekê rasta xwe ya ser Facebookê ne. Lê peywendî gelek bo me tên, em hez kim peywendî bêne rawestandin. Çimkî peywendî gelek bo me tên, me dirawestînin rasta xwe de. Heke dengê me yê defwe dirist bit, jimare duwekê bo me lê din. Û hevala ez vê rê daxwaş we dikim, her yekî ji we jî komêteka ciwan binvîse. Çimkî renge tu komêteka ciwan binvîsê ya raman bit, ew peyva te, ew gotina te, ew boçûna te, ew komêta te kartêkirinê kesê beramber bikit. Renge kesek komêta bixwînit, komêteka geşbînî, komêteka baş. Komêteka baş binvîse da ku ew kesê beramber te mifadar be. Ev nika guhdariya gotineka dîkin. Xebat û silav. Ez wek keçeka çalakvan Îvan Îsa ango Îvan Berwer ya Berniyaz. Peyama min bernameyê civak. Peyama min ew e bi divê em harîkariya xelkê xwe bikin. Wek erkekî ayînî, karekî pîroz, xêreke mezin û heta dinyayê. Demeke wisa de xelkê me gelek pêdivî me em harîkariya wan bikin, taybet civakê me. Da ku pitir wijdana me aram bît, em aramî binbîn û divê em destê vî harîkarî bigirin. Dem demê hinde dewlemend me pê çûbê me xwe diyar bike em bêne ser xetê. Îcarkî dinûke hejarê me gelekî me şer. Rast e ev êşe êşeke kujeke hemî cihaniya vegirtîn. Bes izna Xwedê ev êşe wekî hemî nexweşiyên dî di ser me de borî tu dê çît. Bes hêvî dikem em hejarê xwe ji bîr nekin. Hejarên me bê destxelat in gelek gelek. Vêca ew kes zêd me dewlemend Xwedê Teala malekê zêdeyê daye. Hêvî dikem wî malî bi rêka başiyê bi rêka çayekiyê me zêxin. Yek ji wan rêka başiyê rêka çayekiyê destê vî hejarî bigirin. Eger em destê hejarê bigirîn. Hejarê xwe keyna Xudan, ne ku berfirehî Xudan. Xwe serdem Îshabiya jî feqîrî hebû, dewlemendî hebû, bes hemî xir pêk ve bûn. Xireka pêk ve nanek xwe mirtah bûn, aram bûn. Vê vî serdemî jî em wisa bîn. Em hemî pêk ve xwe bikeyne êk, destê êk û du bigirî, pêk ve tifaq bîn. Em hejar û zengînê bi me, da ku em hemî pêk ve bijîn. Vêca hîvî ji we dikim, hîvî ji we dikim, hîvî ji we dikim bêne ser xetê destê van hejarê bigirin. Xwedê Teala gotî, Tu alîkarî hejarekî bikey, ez jî di alîkariya te kem. Tu êtîmekî, tu sîwiyekî têr bikey, bo te bi dinyayekê ye. Bi Xwedê, bi Xwedê, em destindek hejara bigirîn, di Xwedê Teala me gelek ji mişkîla û gelek bela dîrêxî. Vêca nûke ew wext e, em hemî xwe bikeyîne êk, destê van hejara, van êtîma, van sîwa bigirîn. Vêca hêvî ji we dikem, dewlemend me, zengîn me bêne ser xetê. Hêvî dikem axiftina min axiftineka biçîk bî bes peyameka mezin bî bi hemî dewlemendan li rêz û silav û hemiyan. Bêguman axiftina te di risteka biçûk de bî bes peyameka mezin de bî. Em jî ji hemdaxwe ji her kes take kesekê pê çêbûyî, ji her dezgehekê pê çêbûyî, ji her xwedan kompaniyeka pê çêbûyî ku bikin ku harîkariya kesanên destkor bikin. Çimkî belkî rengek beynokê ji me gotî ew kesê dît e karê dikir. Her kesek gotina xwe du cih wekî bêjin cihekê karê dikir bi zorkî nanê rojane dînat. Her yekî ji me roj şiyan dî şiyanê dixwe. Em dê wekî bêjin nûke jî ev ev ew diyanê me ev gotinê di van hevalan nîşawe dan. Bêja hêviya min ev e ku meselen hîn hemî vê rasta xwe rengeke rasta xwe em ger we dane ser Facebookê em hez kîn hemî şilayê xwe ve vê vîdeoyê belav bikin mişareke bikin her yekî ji we şilayê xwe ve komêteka ciwan binvîse her yekî ji me şilayê xwe ve dîv hecmê xwe daxwe ji kesanê anê pêçîbûyî bikin dewlemend bikin Xwedan kompanya bikin, xwedan ciheta bikin ku harîkariya kesêt hejar, kesêt em bijin kêm deramet bikin. Her yekî ji me dîv hecmê xwe. Çînkî harîkariya me dê bite egerek ku em civakê xwe parêzin. Çînkî belkî renge gerek nûke belkî hîndek kesê teyn pêçêbûyne, xwarineka xwe şimar de bixwit. Renge kesekî hey rojê kiriye êk danza. Gelek peyam bo me hatin. Rîsara got em neşên dengî bêjin, got peyama me bigihînin. Got got em rojiya digirin. Got em rojiya digirin heta ku em bes da xwarinê bidine zarokê xwe. Got em şerm dikin dengê xwe de diyar kin. Got em rojiya digirin heta zad zadî dine zarokê xwe bes da têra wan biket. Got em nûke ez im rojî me. Got em nizanin em dê bo şîvê anê çi xwin yan dê çi kin. Gelek Peyam bi şêwazê name yê dirjan bo me hatin. Hêviya min ew e di vî demî de. Hêviya me ew e em dua ji Xwedê dikin ku ev nexweşiya barbara bi navê Korona bi îkcarî temamî nemîne. Û hêviya min ew e ji wan kesa Xwedê dilê wan kesên pêçibûyî nerm biket û harîkariya kesên pêdivî bikin. Û hêviya min ew e peyama min û gel wan hevalên me bi rengekî rasta xwe û dengî nîşa we dayî geş bite we. Û zor sipas bo berixwedana we jî bo me. Heta em û hîn û barnameyekê dî bigihîne êk, bimînin bin çavdêriya Xwedê de.